Tim got ez kurê Xeyîlê Gulê me, la kurê Xeyîlê Gulê me Rifhetê Evdî jî rûniştiye qîza wî xwestiye deng nake. Na min got Xeyîlê Gulê, min got Gul qîza Şehîn Begê bû ne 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 tiştekî te bû. Min got Sînan Axa ê Şêxan e, Hadî Dirê'î ê Qeregêçan e, Xeyîl Beg ê Badilan e, Arûsoxli ê Bêskan e, Salhê Seyfê ê Dinan e, Xali Beg ê Pîjan e, min got mala Besrewê ê Kêtikan e, mala Mîroxli, mala Şehîn Begê ê Mîran e, min got Hemoyê Xoce ê Serxweşan e, Elbeşîr ê Şawiyan e, min got Nûrî Îbn Şehlan ê Enizan e, Xelif Hesan ê Kerrawiyan e. Tu pêxember î law. Min dî got ez î pînc im. Min got tu ney pînc î gumgumê Evdî Dewrêş qasî bedena te bû. Min got tu di man xelawî de kanibû rûnişteyî. Evdî Dewrêş xwediyê gumgum bû, xwediyê sifrê bû. Tu di erdê didîye min got tu te eshabayî law. Ê rabûyî do firda çito bû çito nebû heniya min ramûsa got tu pêrekî pirî esîl î. Ê min got tu çito zanî ez ê esîl im. Ê got mademî ku tu heqê gundixî de'w dikî wan da nakî dême ku ney nankorî îsanekî rind î. Ê min got ê rind Rebbil Alemîn e merin nanê yekî bixwe merin nikane li elehê wî jî bibêje. De îdo rokê Deniz Xoce Cemilî rûniştiye nizam tim got çi bûye çi nebûye min got Hezretî Muhammed, Hezretî Emer, Hezretî Osman, Hezretî Ebubekir, Hezretî Hemza, Hezretî Xalid, Hezretî Nûh, Hezretî Zekerî. Min got Hezretî Xecîce, Hezretî Eyşe, Hezretî Fatme, Hezretî Hacîre, Hezretî Rebîe, Hezretî Miryem. Min got Hesen, Hisên, Elî ve Heyder. Min got li ser rihê Hezretî Yaqûb, Hezretî Yûsif, Hezretî Dawid, Hezretî Îsa, Hezretî Mûsa. Baz Ebdilqadir Geylanî, Seyd Ehmed El-Refaî, Îbrahîm Disûqî, Seyd Ehmed Bedewî, Zeynelabidîn Girnewês, Hezretî Eylas, Hezretî Eyûb, Hezretî Rihîme, Îbrahîm Xeyla, Hezretî Îsmaîl, Mala Şêx Hisînê Kosa, Xwediyê Senceq û Bayraqa, Izedîn Ebû Hemra Benda Derba, Îbrahîm Disûqî Sehbilbehran e, Mala Bûbê Dûbişkê Zerd Xwediyê Şivanê Xezalan e, Şêmismî Teberdar, Herdereyî Xeberdar, Îmam Baqirî Herranî Xelîfê Xelîfê Erêban e, Migoşê Xan Memed Xana Ewliyan e, Wêsilqeranî birayê Hezretî Pêxember bû, Şêx Selmanê Pak jî peyê Hezretî Pêxember bû. Di wir de me vana gî gotin, me sihbet kirin, Xwedê ji cimatê gî razî be, hinek tê de qeherîn gotin, nizam çi gotiye çi negotiye, min got min elehî kesî jî negotiye, La îlaha îllallah Mihemed Heq Resûlellah. Hele, ê abo te ta de dönema berê, dewra berê ode hebûn. Dewra berê li feqîran neheqi dikirin, izet nefsa feqîra dilîstin, feqîr koşakî rûdiniştin, Law law, tu avekê nikanî midî. Zar yekî jî avek ji feqîra dixwest, bi hizûra wî dilîst, hizûr bi wî re nedîşt, ne nefs bi wî re dihîşt û ne qîret bi wî re dihîşt. Ava tiştane gîl feqîra dibûn. Em î li gunda bûn, em seba paketekê dişandin bajarekî. He, dönema berê. Erê. Dewra axa de. Dewra axa de. Dugara Samsûnekê wîne were, ew Samsûno a mihayê anî qediyo deqene çara tembeke, pênca tembeke, dême ku îşkence bi me dibûn. Mezinê me jî manyak bûn, tiştek fehm nedikirin, dor xwe nenêrîn. Niha jî zarî me yek abûqatlixî dixwîne elhemdullah ê Reşîd, yek qarsêla çêdike ê Mihemed Senayî ê xwene, elhemdullah 33 merî jî cem me dişixulin. Em heriya binigê alemê ne, em çavê giya radimûsin, gî bîna me ne, tiştekî werga jî fikir li cem me xurûr tune îşellah. Ne werka. Erê. Ê niha berê Cahîla dihat şorê mezina dîlemîş dikir, niha jî şeykî werka hene. Niha jî dibê cahîlî dîn in, qafê xwe xwariye, tiştekî fehm nakin ku em dê heya min il îman, dibê heya min il îman çi ye? Bi tîna kîlo titêne firna, em dibên hey dikin eme dibê îmane dinê bîye heriya te. Heya min il îman tune be, wê çaxê îman jî tune, ne hewcî nimêkî, ne hewcî îbadetê bikî, wê çaxê dibê Hezretî Emer gotiye, Feheş li ku ye, helaket jî li wê derê ye. Me werka. Erê. E navê dewrê fehişat dibe yanî. Fehişat zêde biye, hîdo var yana jî xwe pê hinek xelas dikin, pê esrarê vedixwine, pê araqî vedixwine, pê pîsiyê digerine, kuçek rî jî bîna tejekî berdidane. Şêx Mihemed ji min re got li kosa got rî xwe kir ke min got heya cilê te hebin je rî xwe berranadim. Gorî xwe berda min got sineta jî berra nadim wekî jî berra. Got çira? Ê min gorî niha wê bê min kokariyê te no ji kalê re bê. Çunku pê esrarê jî wî rî vedixuye, pê dariyê cî pîs e jî qîmeta wa riya nema ku wata qîmeta pirçê nema ê xwedî rîn rind jî ez qurbana heyrana wî re bigerim. Ez ji wan re tiştekî nabêm teşekur dikim. Teşekur dikin apê min.